Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Ji min re biletek lazim e. Ka jê bigerim. 0 5 12 û nizam çi 21 32 6 4 3 0 Ji telefonê. Alo, belê. He, roj baş. Roj baş, kerem bike. Kerem bikim? Erê, kerem bike. Ha, pirsekî min heye kuro. Bêje. Ya ji min re bilêtek lazim e, bilêtek. Baş e. Çi baş e? Tu bilêta çi dixwazî? Bilêtek boy Dêrsim. Bilêta bo Dêrsimê. Erê, bo Dêrsimê. Bo otobozê. Erê, bo otobozê. Ji xwe trênê me tune ye. Çima? Trên tune ye, trên, trêna me tune ye. Ê tişt nîne, ji min re otobusê bi şûn bibîne. Tu otobusê dixwazî? He. Tamam. Bilêtek bo çûyînê Dêrsimê. Tamam. Tu otobuseke nû dixwazî an tu otobuseke kevn dixwazî? Wala wala. Nû be, nû be. Tamam, otobuseke nû. Tu şoförên ciwan dixwazî an tu şoförên kal dixwazî? Kuro ez mêrim, nezewcim. Ciwan be, kal be, çi dibe bibe, yanî. Na heyran, şoförên ciwan hene û şoförên yixtiyar yanî kal yanî pîr hene. Tu kîjan dixwazî? Ne pir ciwan be, ne jî pir kal be. Tamam, tu şoförên ne pir ciwan dixwazî û ne pir kal dixwazî. Tamam, baş e. Tu firavînê jî dixwazî? Çi? Firavîn, firavîn, yanî xwarina nîvro. Erê, erê, baş dibe, baş dibe. Tamam. Tu şîvê jî dixwazî? Yanî xwarina bi şev, xwarina êvarî, şîv. Tu şîvê dixwazî? Şîvê? Erê, şîv. Tu şîvê dixwazî? E, e, bo du mirovan be. Ez pir wan dixwim. Tu şîvê dixwazî ji bo du kesan. Tu pencereyê dixwazî an tu korîdorê dixwazî? Pencere jî heye, korîdor jî heye, piçî min lazim e. Ê na, yanî tu dixwazî li kêleka pencereyê rûnê an tu dixwazî li korîdorê rûnê? Weley heya Xarpitê bila korîdorê be, xatir Xarpit re vetir li cem kêleka pencere be. Tamam, heta Xarpûtê li korîdorê û ji Xarpûtê bi wê de jî li kêleka pencereyê. Tamam. Tu êvarî jî filîman dixwazî di otobusê de? Filmên çi hene? Tu ji kîjan filmê hez dikî? Bi taybetî yê Yilmaz Güneyê. Tamam, filmê Yilmaz Güney heye. He. Heman Qubadî jî heye, Huner Selîm jî heye. Sînemaya Kurdî çi bixwazî heye. Yê Huner Selîm û Yilmaz Güney. Tamam. Filmekî Huner Selîm û filmekî Yilmaz Güney. Ê wekî din tu dixwazî di nava filman de çi müzik hebin? Welay müzika Kurdan hebe. Kî? Müzika Kurdan kî? Gelek hunermend hene babo. Tu kîjanê dixwazî? Yê Ahmet Aslan hebin, yê Şivan Perwer hebin, yê Aynurê hebin, Ayşe Şan, çi zanim kî heye? Ez te re bibêjim kî hene. He. Şivan Perwer heye. Baş e. Mihemed Şêxo heye. Ew jî baş e. Mihemed Arifê Cizîrî heye. Kawis Axa heye. Yilmazê Seydo heye. Ozan Seydo heye. Atê heye. Canê heye. Tu kê dixwazî ji van a? Ana ji li otobusê ne. O na kasetê wan hene. Koma Çarnava heye. Koma Agirê Jiyan heye. Koma Azad heye. Kuro tu çi bixwazî heye. Koma Wetan jî heye. Ka bibêje tu çi dixwazî? Ana hemû li otobusê tên. Konserê ye çi ye? Na na me CD kirîne. Ciwan Haco jî va heye. Tu kîjan dixwazî bêje? Ha yê Şivan Perwer û Ciwan Haco. Yek jî Mehmet Şixo bibe bes e. Tamam, Şivan Perwer dixwazî, tu Ciwan Haco dixwazî û tu Mihemed Şêxo dixwazî. Tamam. Hee. Tamam, tu rêyên kin dixwazî an tu rêyên dirêj dixwazî? Kuro rêyên kin çi ye, rêyên dirêj çi ye? Rê rê ye. Ê ne heyra gelek rê hene. Çawa gelek rê hene? Hinek rê hene dirêj dirêj diçin, hinek rê jî hene kin kin diçin. Tu kîjanê dixwazî? Hinek hene dirêj dirêj diçin. E, hinek hene jî rast diçin. Rast diçin. E. Ala ala. Carê yekemîne dibîzin. Bi zanîna min tek rêyek heye ew jî sê rojan dikişîne. Heyra ne zûcê min e. Li vira wiha nivîsandiye. Kî wiha nivîsandiye? Ez wê ji te dipirsim. Kê nivîsandiye? Biro rêyên dirêj hene û rêyên kin hene. Dêrsim Dêrsim e, tu mecbûr î yekî bixwazî. Ê temam bile dirêj bên. Temam, tu rêyên dirêj dixwazî. Birê min ev tu behsa çi dikî? Behsa çi ye? Bilet, bilet, ji min re biletek lazim e, boy Dêrsimê. Bu du saet pere min diçin. Ê heyra ne sûcê min e. Ê kê ye? Ê heger tu bilêtên otobusan dixwazî telefonî termînalê bike heyra. Ê min telefonê ku kir? Qurban ev der ne termînal e, ev firne ye firne. Tu nan dixwazî nanê firnê qemirî. Nanê firnê. Ev ne termînal e, ne Xweda bela termînal. xwe ji te be. Kurban. Du saet e. Çi ye lo? Roj baş. Halê te ya. Xêr e baş. Xêr e. Xêr e dîsa. Çi xêr e? Ha. Çi qîjqîja te ya. Kuro xêr e. Çima qîjan didî? Kuro bi Xwedê bawer ketiye ha. Wey. Kî re daxivî? Kî re? Vallahi nêzîkê du saet e li telefonê me. Zerî bi kî re daxive? Ha. Tu dibêjî ew e? Îcar ez dizanim tu bi kê re dipeyivî. Gelo ew e? Îroj em ê hejmarên navan dîsa dubare bikin. Gava ku em dibêjin. Hejmarê navan. Yanî navek heye ew nav yan nêr e yan mêr e. Gava ku yek be mirov yekê yeka bi kar tîne, gava ku pirhejmar be mirov ên bi kar tîne. Em ê nimûneyên wê bibînin. Yanî mînakên wê. Baş e. Pir lazim e. Mesela em dibêjin otobûs. Otobûs? Otobûsek. Eh, mirov dikare heger yek be mirov dibêje otobusek. Otobusek. Lê heger ew otobus nû be an kevn be an mezin be an biçûk be mirov çawa dibêje? Otobusekî kevn. Na, mirov dibêje otobuseke. Kevn. Ji ber ku hemû alav, alav û wesîteyên ku mirov pê diçin û tên bi kurdî mê ne. Mê ne. Mê ne? Erê. Otobusa me, trêna me, tiyara me, keştiya me, texsiya me, erebeya me, hesp li gora nêr û mê bûna xwe tê guhertin. Gava ku nêr be mirov dibêje hesp, gava ku mê be mirov dibêje mehîn. Mehîn. Te fam kir? Erê min fam kir. Lê di nava gotinê de mirov dikare bibêje ez bi hespê xwe diçim, ez bi hespa xwe diçim, mirov carna peyva mehînê ji bîr dike. Ê bawer hespê tenê nas dike. Ê te tu hespê tenê nas dikî. Baş e, hingê gava otobos mê be û ew otoboseke mezin be, mirov çawa dibêje? Mirov dibêje otobosa mezin. Otobosa mezin. Otobusa mezin. Otobusa mezin. Otobuseke mezin. Otobuseke mezin. Ê gava pir bin. Otobusên mezin. Otobusên mezin. Gava mirov ser hevalê xwe bibêje. Azad, mesela tu behsa Bawer û Rojdayê dikî. Tu yê çawa bibêjî, em bêjin rengdêra wan baş. Yanî adjektîfa wan bila baş be. Em dibêjin hevalê baş. Ha, hevalê baş. Bawer hevalekî baş e. Yek. E, yek. Ha, belê. Ji ber ku yek bawer tenê heye li vê dinyayê. Belê, belê, belê. Bawer hevalekî baş e. Bawer hevalekî baş e. Spas. Rojda hevaleke baş e. Rojda jî hevaleke baş e. Bawer û Rojda hevalên baş in. Bawer û Rojda hevalên baş in. Bawer û Rojda hevalên baş in. Rast e. We fam kir? Erê me fam kir. Te diçe çi zanim? Tu li pey çûyî otelê. Û tu çûyî otelê. Tê bîra te? Nayê bîra te. Belê Keçikeke belê. pir xweşik bû, ciwan bû. Karim keçik bû. Erê keçik bû. Çûm otelê. E, tu E çûyî. çû maye. E, Çûm çûm. Erê. Keyfam ne? E. Tu bi wê re daxivî. Erê gelo ew Na. bû? Hmm, Navê Navê çi bû? Ha zanim zanim Kristina. Ne Kristina ye. Ne Kristina ye. Ne kî bû? Kristina. Şeref ne Kristina ye. Hmm. Kî bû? Ya hûn tên malê zanî. E. Çi min? E. Min ji got feqîrê xwedê nehatin malê. Nan tune ji xwe re bixwin. Lê pere ji ser wan tune. Te nan xwest ji me re. He. Me hesab vakir hesab hesab. Kuro ev xwe qerebalixa te ji bo nan bû? He. Ey mala te erê. Xelkê firinê re got ro kuro hevela min hene. Yek navê bawer e yê din tu me re. Dengê te çûye mehela din. Çûye mehela din. Belê. Ha ê çi bû? Hemû kesî digot çi lê qewimî ye bawer qîj Ji ber bijê. vê berderê me heqa qes milet heye ha. Erê te dît? Hemû hatin gotariya dengê min dikin. Ê belê. Ha çi rind e çi rind e çi rind e. Ê, Dengê dika te bêje te bilind. negot. Bi kuro min got ana feqirên ez niha diçim Dersimê. Min got ev feqira vira tene dimîne. Ehe. Ê xwarin marin jî tune. Belê. Lê telefona dukan kir yê ewkê. He. Yê nanpêj. Yê ewkê. He firinê. Erê firinê Yê erê. firinê ha. Ha yê firinê erê. Min jê re got min got hevalek min ê bi kesê ye vira. Ez diçim silavê min ji te re te cem te eger muhtacê tiştek dibe ihtiyac muhtacê wê henin Te dibînî? nan be pere be tu bide. Ha, Heye ez yani- têm lê. Yani te got ez telefonî termînalê bikim lê te telefonî firinê kir. Nam tişt ver ne tu avjî. Belê belê wisa wila. Keş te re got senarist te re got tiştek heye. Na wisa fêm kir. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.